Belê Dildar ev demê tew yê guhdar û bînerêt Rûdaw baş wekû diyar ku yekêt akincîbûnê di çend salê dawiyê de berdewam qeyran li dîv qeyranê jê dirust dibin hem ji xwedana û hem jî ji ewan kirêkar û balênderê berdewam li ser kar dikin. Ji niha de em li nava projekê Dihukê dayne ku çend kirêkarê di Rojavayê Kurdistanê li ser kar kiriye û bi keda xwe kar kiriye û niha te arîşeya te çi ye li ser vî projeyê? Belê, destpêkê de spasiya qenata Rûdawê dikim ku alîkar e bi miletê me yî Rojava ê ku penaber in û karkir in li vê de li Kurdistanê şor dikin. Ev miletê me em tev de ji û tev dî zanin em ji Rojava de me baz daye em hatine ê ji ber kuştinê ê ji ber birçîbûnê li Ji Rojava em hatine nav miletê xwe li Kurdistanê tevdî kar kirin. Ez yek ji wan navê min Fewaz e, ez hostayê kaşî. Temam, hûn çend kes in, çend perê we hatiye xwarin? Birayê min ez êg mir şor kirine teqrîben 30 heya 40 kesî êg ji hoste û amil bi mir şor kirine di kompanya Aram City de li vê de hostayê me êg kar kirine di Çend perê çend perê we çû? Ez ê ji te re bêjim. Gêc û kaşî me li vê de şor kiriyê. Me şor kir ev zî bêtirî du sala ez li vê de şor dikim. Destpêkê di sala yekê de hinek pere digiyaştin me. Bes ev sala talî de ana me hesabê xwe dîtiyê şeş defter û 30 wereqê, dolar, ê me û van amila tev de di vê şerîkê de mayî. Belê. Belê. Belê wekû diyar ku kirêkar zor in, ew kesê kar kirî zor in. Nûke em wekû balênderê li vêrê ye ew ê ku hin kirêkara digel kar kirî. Em wê pisyarê bikin xudanê proje yê ku proje desta da hîn balênder in. Bes ew kesê ku we bû kar kirî vê vê kanê ne li kîrê ne tu çendê qerdarî li vê vê prosê. Û bo çi kirêkar parê dixwe ji we dixwazin hûn neşên wan para bû dabîn bikin. Silav û rêz mane ya bo Qena Rûdaw. Wellahî li ber ewey ku natanî parê bidin çiku şirîke parê nedage ême. Ême ew parê le twana û le qewetman hebît hemûman serf kird. Emin bi nefsiyet xwim Hecî Ehmed du şirîkey dage min. Şirîkeykî dage min li Nezarkê, yekîkî dage min lêre li Aram Sitî. Ewey Aram Sitî îşî borî û îşî kaşîm girtiwe dekem. Û heta îstiş. Êsta sahibê projeke lêre amade ye? Sahibeke mewcûd niye û dunê şevîş li gelê axiftî me gotigim li kuyê gotigî li Bexda me û ewe du mangeş natige êre û ew alema ji tê têre ser û golak man heye şuqey kamile bî heye heye parê nediryaya emin mecbûr pê helîstiyagim li ber çi li ber meslehetî parey xwim. Belê, belê, belê wekû diyar karkerê Rojavayê Kurdistanê zor in ku li virê karkê tu wekû karkerek te kar kirî keda te bûş nehate destê te. Ewliya demê hindek pere da min. Piştrê wê gelek amil em tu nêzîka 50 60 amil dev me heye. Hindek jê vêre kirî heqê kiriya wan nada wan. Ya te bixwe qala xwe. Ya min bixwe nêzîka du defter û heftê wereqe li deviye. Hero bijê min din sibe û du sibe ave sê heyvî wî ne diyar e. Bêgivê hûn ji çi bihêvîne? Xidanê wê kanê yekî hûn çi devkê lê pirsîn? Em bihêvîne dengê me here vê muşkila me safî ke le çunku ne perê min tenê ye perê vê xir alemê xir e dev min e. Belê Dildar wekû diyar ku ev kirêkare dine diyar kirin zêdetirî du meha ye xwediyê proje dest ji ofîsa xwe jî berdaye û herwesa dest ji proje jî berdaye derketiye belku nemaye li nava bajêrê Dihukê hemiyê de ewa kirêkar lê nîgeran eve ye ku dibêjin xudanê projey proje hêlaye wekû gelek projeyên diyên Herêma Kurdistanê. Kirêyan dane yan di kampan dane, şuxulê wan rojê bi çendî ye, çawa ew parê wan xwarine? Belê. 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 Belê tu wek kirêkarek, tu kirê tu wek kirêkarek hûn îcara dane yan jî hûn çawa jiyana xwe debir dikin ku vê gavê pare jî werîne wan? Seydayê me, miletê me ev karkir bêtirî wan ê tev dê di kirêkar in, di xaniyê kirê de ne. Her heyvane ji wan tê xwestin kirê bi tenê dora 400 dolar Ji wan tê xwestin. Ê wextê 400 dolar kirê jî ji wan tê xwestin. 400 dolar jî ji mirîtî dî mesrûfa biçûkê wan jî tê xwestin. Evana jî gişt çavê wan li me ne. Bi rastî em jî dixwazin di riya qenata Rûdawê re alîkar bi me re dengê me û van karkera gişa bigîne berpirsyarê vî welatî di gikaribin çarakê ji vê misîba me re bivînin. Belê. Belê weko diyar Dildar çendîn kesên xelkê Duhokê yekê ta kincîbûnê tomar kirine li vî proje. Lê ji dora destê min wê ve hin proje hene ku xwediyê vî proje pare ew jî wergirine lê hêjta kar bi çi renga li ser şiqa ne. Ev eve nava projeyê Aram City ye ku dikevîte bakurê yê yê Duhokê yê li navenda bajarê Duhokê de ye. Hin şiqê wê yan jî yekê da kincî hûnê xelkê tê da kincî ye û hindê dijî xelkî tomar kirine. Lê wê tomar kirî vê gavê xwediyê wê dest ji proje berdaye belku ne kes û karekê wî ne bi xwe ev e mawê du mehan e bi çi renga seredana vêre nekiriye. Tu wekû belênderek tu jî li vêre kar dike arîşa te çi ye li vêre? Min wekû miqawilek lêre miqawilê heykel û blokî bonzay bûm. Îşman kirdiye. Dananîşe îsab man leger bike. Hela duwe çêj niye. Telefon bes be telefon. Du mange, du mang û nîw ziyatire ew hemû amilên lêr kone. Du mange yek dinariyan wernegirtiye. Dêne ofîsî kine me ofîsî ji kes lêre niye. Yek beşer lêre niye. Îşman legerî kirdiye. Mesela şuqey dayê te me bi ev defterî şuqe be sê defterî de çîtin. Xelkê şuqey kirî hêştan erd e. Cenabê te tanî biçî teswîr bikey. Ema li yer ku ene wekî bêjin perîşan bûne nazanîn. Ev projeyê kê ye ku em nav bêjin yê kê ye? Ehmed Husên Mihemed Emîn e. Nasirawe bi Ehmed Şeab. Vê projeye. Du heyva ew xelkê fêrê yek beşer naybînîtin. Bira were danîşe gel ma. Eger îsabekê gel te Bide ma. Eger îsabî ji ma niye lege cenabê de me memnûn în. Ba bê danîşî bête ser oy xwe yek beşer nehate fêre xelk alim de zanî xelk dête ser ma. Xelk dêt dawa îş oy xwe deke. Me çûne îstismar dev kak Bextiyarî. Peywendî man pêwe kirdiya. Dibêjin me herine mehkeme. Me çîne mehkemê çi bikin mehkeme. Mehkeme du sal dexeyanê du sal çi bikim li mehkemê. Fermo ez û kak Celîl şol man kirdi. Me qawlê reîsî fêne ez û kak Celîl. Belê hûn jî berpirs in ji nedana parê Kurdê Rojava yan jî her kirêkarekî dîtir. We çi kar kiriye ji bo dana pereyê va kirê kar? Berê, berê. Kak Fewaz îşî kiriye berê şeş ev defterî me pare niye, pare çi bideynê? Xir amila, îcar in, xudan aîle ne. Kak Mehmûd ev xelkê Mûsilê ye, dev me şol de xelkê Mûsilê ye, ev sê hêve dînarî wernegirtiye, çi pê bêjim? Wekî ez belênder im, pare bo min nê, ez li kê bînim? Dê xudanî meşrûî pare neda te me ez li kê bînim? Çawa bînim? Baş Karwan Elî nûçeganê me di nava komeke karkeran de ku perê wan cem belênderekî hatiye xwarin. Spas bo te Karwan dem baş.